Silav erê li Tiflîsê Konferansa Navneteweyî ya Kurdên Qafqasyayê bi navê Kurdên Qafqasyayê Perspektîvên Neteweyî berdewam e. Paneleke dîsa li paş xwe hiştin, îcar amadekariya paneleke din dikin. Wekê me raportên berê de jî gotibûn, arîşa problemên Kurdên Qafqasyayê di vê konferansê de mijara sereke ye. Yanî şanderên, delegatên ji her komarê arîşeyên Welatê xwe de anîn ziman bi giştî yan arîşeyên Kurda. Mêwanê min îro Tîtalê Kerem, berpirsyarê Radyoyê Rewanê û redaktor yanî edîtorê rojnameyê Rîya Teze mamoste Tîtal tu bi xêr hatî. Spas dikim, spas dikim. Erê, te raportekê berfireh pêşkêş kir bo konferansê, ji dîrokê bigire heta roja îroyîn. Lê em dixwazin Tê bo temaşevanên Rûdawê re piçekê arîşeya pirsgirêkên Kurdên Ermenistanê bike. Ji ber ku piranî Kurdên Kurdistanê hêşta di serdema Sovyetê wê serdemê de ne ku Yerevan xeber dide û Riya Teze û stranên Kurdî, Kurdolojî, zanyarên mezin. Em dixwazin rewşa real îro Li Ermenistanê çawa ye? Belê, spas dikim. Ez bêjim wekî Yêrêvan xeber dide dîsa berdewam e. Riya Teze jî berdewam e. Lê ça jî ez bêjim dîsa pirsgirêk hene. Pirsgirêk hene çimkî hêna Sovyetê cûrekî mayîn bû. Roja îroyîn cûrekî mayîn e. Belê berê dewleta Sovyetê hemû xerc Hemû derfet hildidane ser xwe, ew derfet didane cimeta me wekî çand kultura xwe biparêzin, heyîna xwe biparêzin. Lê roja îroyîn Komara Ermenistanê dîsa rê dide, mecala dide, dibêje divê hûn dikarin çand kultura xwe dîsa pêş de bibin. Lê hinekî pirsên aborî hene. Pirsên aborî çi ne? Wekî dewlet roja îroyîn hêna Sovyetê dewleta Sovyetê bi temamî bû lê niha Ermenistan Komara Ermenistanê serbixwe ye û hûn zanin wekî çiqas şer û dew di navbera Ermenistanê û Adirbaycanê de jî çûn û ew jî gişt ekonomiya wê ya zeyîf bûye ne wek berê ye wek hêna Sovyetê. Û dixwazim bêjim rê didine cimat hemû netewên kêm jin derfet derfet erê belê derfet ew dibêjin wekî derfetê we yê fînansî eger hebin hûn dikarin çi dixwazin her tiştî bikin nû bo ça parastina Pirsên sereke pirsgirêkên sereke çi ne? Mesela lê Azerbaycanê asîmîlasyon e êdî kurdî nemaye. Li Ermenistanê rewş çi ye? Em zanin piştî hilweşina Yekîtiya Sovyetê gelek gelek Kurd ji Ermenistanê derketin çûn. Hêjmar çiqas maye? Potensiyala pêşvebirina ziman, çand, kultur hêjta dimîne namîne. Pirsgirêka ziman li nav Kurdên Ermenistanê de jî heye yan tune? Hûn zanin wekî roja îroyîn wextê min got min got pirsên aborî hene, pirsgirêkên aborî. Kadro kêm in. Kadro bo çi kêm in? Mesela ciwan, gencên niha wextê înstîtûyê yan unîversîteyê xilas dikin, ew zanin wekî nava wê wan pirsa de, pirsên parastina çand û kultûrayê de dîsa fînansa ve girêdayî xwe nadine wî alî. Belê. Ew diçin profesyoyên başqe hildibijêrin, rêk rêyeke başqe de diçin. Em bijin dixwazim bijim xebatên başqe hildibijêrin. Bo wê yekê jî kadroyê me têrê nakin, tune ne. Rojhilat Înstîtûta Rojhilatnasiyê ya ku dikeve nava Akademiya Zanistiyê ya Ermenistanê ya dewletê berê beşa kurdolojiyê hebû. Niha jî heye lê kadro tê de tune ne. Ew cî vala mane. Ew hêna Sovyetê de dîsa ez bêjim wekî kitêb gelek dihatine çapkirinê. Îro jî têne çapkirinê lê gelekî kêm. Hêna Sovyetê de nêzîkî 700 kitêb kitêbên kurdî hatine çapkirinê. Li roja îroyîn tên çapkirinê lê kêm. Çiqas dewlet belê mesela nava vê ewê de nava vê piştî hilweşîna Sovyetê li Komara Ermenistanê bi alîkariya dewletê donzdeh kitêbên dersa yê mekteba hatine çapkirinê lê ewa bi alîkariya dewletê bû. A bi wî cûreyî. Gundan de dersa zimanê kurdî hêjta tê dayîn? Belê, belê, belê. Berê jî, berê hebûn, îja niha jî hene lê ne wek berê ye. Ne wek berê ye. Hene dîsa dersê kurdî. Yanî zarokên kurda ermenikî dixwînin, rûsî dixwînin, bi çi zimanî dixwînin bi giranî? Mekteba ermenî de mesele hene çend saet yê dersê kurdî nava heftê de wî cûreyî dixwînin. Yanî ne em bijin wek berê zêde zêde bin saetê dersa na. Eva jî dîsa derfeta va girêdaye ez û belê. Niha wekî min destpêkê de got, komarên din Kazaxistan be, Azerbaycan be, heta Gurcistan be, asîmîlasyon di cihê yekemîn de ye. Rewşa asîmîlasyonê li Ermenistanê çawa ye? Na, wî alî de ceme asîmîlasyon tune, wara rast dibêjim. Roja îroyîn ceme heye şêwra Gelê Kurd heye bi serokatiya Kinyazê Hemîd yê ku bi xwe jî parlamentarê Komara Ermenistanê ye. Hene em bijin komên reqasê hene, komên strana hene lê ne dîsa û ne isa berfire çawa ku berê. Berê cuda bû. Astengî heye ji aliyê dewletê di kîjan warê de hûn rastî astengiyên dikin ji xêyîn aboriyê? Na. Naxêr. Aliyê dewletê de Komara Ermenistanê dewleteke demokratîk e û wî alî de ew ne tenê miletê me, ew re dîsa hene netewên kêmjimar rê didine hemiya, dibêjin hûn dikarin bi hemû aliya ve çand û kultura xwe biparêzin û pêşva bibin. Baş e. Pir kurt dixwazim bersiva wê pirsê ji te bipirsim. Hêviya we ji konferansê çi ye? Hûn hemû ji komaran hatine bi pirsgirêkên xwe ve. Hêviya we çi ye? Ez wê yekê jî bêjim zû da va ser terîtoriya Sovyeta berê, em bijin Gurcistan jî, Ermenistan jî, Azerbaycan jî û yê komarê mayîn zû va konferansê vî cûreyî nehatibûne pêkanînê. Ev konferans niha hate pêkanînê, eva tiştekî gaveke baş bû. Çimkî êpêce meriv hatin ji komarên cuda cuda yê Sovyeta berê hatin gelev, ne tenê yê Sovyeta berê, ji Başûrê Kurdistanê jî vira, ji Bakur, Rojhilatê, Rojavayê jî û ji Ewropayê jî mêvan hene, hatin cem hev. Û eva dîsa yekîtî ye, wekî em bijin gaveke ber bi yekîtî ye cem hev rûniştin û ez bawer im wekî konferans yan jî konferans nîbe berevbûnên başqe bin jî, Tiştekî baş e, eva yekîtiyê çêdike û bo wê yekê jî ez hêvîdar im wekî ev yekîtî wê nava Kurde de çêbe. Gelek spas, gelek spas. Tîtalê Kerem berpirsiyarê Radyoyê Rewanê û edîtorê rojnameya Riya Teze mêvanê me bû.